Êvar baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM xelekek nû ji bernameya pêvajoya koçberekî ango Mesîret Muxterib. Di vê bernameyê de em behsa serpêhatî çîroka koçberekî serkeftî dikin. Mêvanê me yê vê xelekê kurê bajarê Qamişlo ye firokvan balafirvan Ciwan Mihemed e. Dema te xweş bi Ciwan tu bi xêr hatiye bernameya me. Êvar baş serçava. Spas. Destpêkê Ciwan em hinekî li ser jiyana we li welat biaxivin, qonaxên herî giring tê de çi bûn? Ez ji bajarê Qamişlo me, ez sala 1988 ji dayikê bûme, ez û birayê xwe Cêwî Hisên em li taxa xwe dûrvek bûne. Me medresa îbtîdaî li wî am û Selahedîn xwend, piştre em çûne medresa Tişrîn, me li wir edadî senewî xwend û piştre em derketin zanîngeha Helebê, me li Helebê pevdû re xwend. Belê. Min îdaret amal xwend û Hisên birayê min kiliyê terbiyê xwend. Piştî wêna ku em çûne du sala li Şamê man. Li Şamê jî ez di şirketeke elektroniyat de şixulîm û ez çûme meheda Brîtanî Îngilîzî, zimanê Îngilîzî min li wir xwend û mehedeke prîvat bû, yeke xas bû. Baş e. Ciwan çawa ramanê koçberiyê hat we sedem çi bûn? Di ev herba li Sûrî çêbû em 2010 ez çûme eskeriyê meha çara. Em li eskeriyê man heta 2012 meha hefta. Em piştre ji wir baz dan em çûne Kurdistana Iraqê. Li Kurdistana Iraqê jî em derketin em hatine li Swêd man. Belê. Zehmetiyên riya koçberiyê çi bûn, çi zehmetî hatin pêşiya we? Rê gelekî zehmet bû. Rê nebûye hesaniya hankê bû. Yanî wexta qerara ku derketinê te dê ne qerareke tê herê metamekê qehwekê vexwe tu derdikevê, tu dev ji dê û bav berdê, tu ji dev heval û nasa berdê, tu dev ji meriv û ehla berdê, tu dev ji taxa xwe berdê, bajarê xwe berdê. Tê werê bajarekî nû, zimanekî nû, seqafeteke nû, mujtemekê nû, tu li vê derê bi tenê tê hê ji di bin sifirê re tê nû dest pê bikê. Zehmetî gelek bûn, nebûyê hesanî bûna hankê bû û ev zehmetiyê hankê hiştin ku merov pêşerojê bêhtir bifikire. Ev nexweşiyê hankê, nexweşbûnê hankê di ser me ve çûn hiştin ku em bêhtir hesabat bikin, em hesabatê bêhtir em em ji pêşerojê re bikin. Li welatê xwe belkî gelek tişt cem me re mutewefir bûn, ji aliyê malê ve, ji aliyê xaniyê ve, ji aliyê xwarinê ve, tu lê derê gerek tu bi hemû tiştî bifikirê, gerek tu bi hemû nuqta bifikirê. Û ev tiştê hankê hişt gelek nuqatê dê û gelek cewanibê dî lê cemero bêhtir bişuxulin, belkî ew tiştê hankê me li welat pê nedifikirîn, em hatin vê derê em bêhtir bi wa tişta difikirin. Belê. Hûn gihiştin Swêdê destpêka we çawa bû li Swêd? Bajarek nih li ser te. Ez hatim Swêd min kesek nas nedikir. Ez 2013 meha 12 dehê meha 12 ez derbasî Swêd bûm. Dayra Hicra Migrationsverket em şandine Şimalê Swêd. Di meha 12 li Şimalê Swêd 4 mitir 5 mitir berf heye û dinya timî reş e rok dernakeve. Yanî sê meha çar meha ro li Şimalê Swêd tune ye yanî. De em ji Qamişlo derketin û were 4 mitir berf were tu rojê nebînê were tu royê nebînê û tu di malekê de tu nizanî ne şev e ne roj e. Gelekî zehmet bû. Fetra ewilî gelekî zehmet bû. Min timî min ji bavê xwe re digot, min got ez ê vegerim Sûrî yanî em ji eskeriyê jî baz dabû, min digot em ê vegerin Sûrî heyata me li vê derê yanî gelekî zehmet bû yanî me tesewir nedikir rojekê ji roja em ê bikaribin vî welatê hankê berdewam bikin jiyana xwe ji ber ku yanî ti esasiyatê heyatê ew ê ku li wê di welatê xwe em li ser wênakê ve çêbûne, em li ser wênakê terbiyet bûne li vê derê tune bû. Belê. Em hatin Em hatin, ti qerar ti hel tune bû, tu nikarî vegerê Sûriyê, ti ew tune bû, yanî daxwazîke mezin hebû em vegerin, meslê tu hatiye tu evqe mesref, tu evqe pere dane muheribîne, tu hatiye vê derê, tu naxwazî dîsa vegerê welatê xwe û wedayê te li welat jî ti nanê te nema li welat. Tu mecbûr bî li vê derê xwe teaqlem bike, tu mecbûr î li vê derê tu istimrar bike, tu mecbûr î li vê derê tu heyata xwe berdewam bike. Bi çi rengî be, bi çawî be gerek tu berdewam bike. Belê. Ciwan wan wan wê demê de wan hewceyê çi cûreyên alîkariyê bû û kî alîkariya te kir? Kesek tune bû alîkariyê bike. Kesek tune bû û ew ji ber ku kesek tune bû hişt ku ino mero bêhtir qewîn bibe. Ku kesek hebane belkî mero îhtîmat avêt ban ser wî nake. Bes ê min ji ber ku ê min kesekî min tune bû ez hatime welatekî kesekî min ne dê ne bav ne ap ne zarokê apa ne nasek kesek li Swêd tune bû. Ji ber wî yekê hangê hişt ino ez îhtîmadê neavêjime ser kesekî. Ez bêhtir textît bikim bêhtir bixwênim li ser wî tiştê an kê û textît bikim pişt ez gava xwe bavêjim. Belê. Hewce gelek bû me, em hewcetî malê bûn, em hewcetî zimanê min îngilîzî hebû, me ziman xwe îngilîzî min xwe xilas dikir, me derbas dikir em zimanê îngilîzî li vê derê bes yanî ka tê çawa derbas bê, tê çi bixwêne, tê çi bikê, tê çawa malê bibîne, tê çi qewanîna zanê û ew rêyankî gelekî zehmet bû, wextekî gelekî dirêj derbas bû heta ku me Karîbû em em xwe xilas bikin ji wî alî. Piştî va zehmetiya hûn çawa tevlî wê civakê bûn? Heta weke îro jî mesela tevlibûnê ya tevlibûna vî miletê hankê jî yanî heta weke îro jî ew pirsyarî hê jî dora di dora min diçê û tê jî meseleke divê tu xwe ferz bikî li ser vî mujtemeyê hankê. Mero li hêviya Kesekî nebêne û were yek deriyê xwe ji te re vekî de were kerem ke gerek e tu xwe ferz bike li vê welatê hankê tê xwe ispat bike ji wan kê re ino ez yekî wilo me deriyên vekirîne ji pêşketinê re ez dixwazim vî tiştê hankê bikim ez dixwazim xwe pêş bixim û ew riya yekemîn bû ya ku hişt ino ez di vî di nav va miletê hankê ve pêş kevim û ew riya hankê bû ya ku hişt ino ez xwe xwe bidime pêş pêş pêşketinê li vê li nav vî miletî. Belê, destpêkê te berê xwe da xwendina ziman. Karê we yê destpêkê çi bû? We çend post, mansib wergirtin? Ez fetrekê mam heta ku me îqama xwe bir sê meha mam, piştî me îqama xwe bir, piştî wê di wê fetra sê meha de min kitêb ji ji biblîyotekê ji mektebê, mekteba wetenî li vê derê heye, Min çû kitêb ji wê derê dixwestin û min dihat malê dixwend. Tê bîra min bi zimanê erebî û bi zimanê kurdî û bi zimanê îngilîzî û swêdî her sê zimanan min li ser pelkê xwe dinivîsand. Min digot ka lehca vê nakê çi ye, ka ev nakê çi ye. Ji ber ku gelek gotin hene di her du zimanan de jî niha wisa got zimanê erebî û zimanê îngilîzî û zimanê kurmancî jî gelek gotin hene. De de ne derûrî ye wekî wa gotina di zimanê dî de hebe yanî gelek gotinên hene. Gotineke dibê çar gotin li zimanê kurmancî ye, gotineke kurmancî dibê çar gotin li zimanê erebî wilo ye. Belê. Min nivîsandin û û min xwe pêş xist zimanê swêdî de gelekî di wê fetra her sê mehê ku ez li hêviya îqama xwe mam, min mistewake gelekî baş ji ziman xilas kir û min derbas kir. Piştî ku min îqama xwe bir em derbasî medresê bûn. Û merhelek heye jê dibêjin SFI li vê dirê û merhela esasî ya zimanê swêdî jî lacî înar e. Ew merhela hinkê min di du meha de xilas kir û piştî wenakê em çûn me şehada xwe ediland di dimnê wê fetre hinkê de şehadaya ku me ji cama Helebê anîbû me ediland li vê derê û me şandin piştî wê dewrekê li li camiha Borlenge Högskolan Dalarna. Û li wê derê jî me dewreke tekmîlî xwend ji wê îdara amal ya ku me li Cama Helebê xwendî. Ew dewra tekmîlî jî heft meh bûn. Belê, te xwendina xwe ya Sûrî te berdewam kir li Swêdê. Bedebet. Nefsa wa qewanînê ku me li Sûrî xwendin, nefsa wa mewadê ku me li Sûrî xwendin hat li vê derê dewreke tekmîlî ji me re çêkirin ji bona Tu zanî be meselen hiqûqê şixul çi ne li vê derê, ji ber ku îxtîlaf hebû neqeba hiqûqê şixul li Sûriyê, hiqûqê şixul li vê derê ew bijin tekmîlî, dewreke tekmîlî dane me, ew dewre hankê heft meh bûn. Di wê fetre hankê de zehmet bû, 2015 meha hefta zehmet bû gelekî tu şixul bibînê li ser şehadeya meselen îdaret emal û li ser şehada ekonomî tu şixulekî li va dera bibînê ji ber ku teqrîben zimanekî ji te dixwazin zimanekî ku perfekt be. Zimanê swêdî zehmet bû ez şixulê ekonomî ya îdaret emal ez bibînim li vê derê. Rabû me birê xwe da ku derê me birê xwe da şehadeke mehenî li vê derê cemaetê mehenî hene ew medarisê mehenî li vê derê hene. Belê. Dikarî herê şehadeke meselen serî bibê, tu şehadeke meselen dewreke du sal, dewreke salek, dewreke şeş meh tu bibê, şehade bê meselen şehada pasê bê, şehada şahînê bê, şehada ya ew Java Utrechtlerê jê dibêjin û ya şehada meselen komputer tu bermeca komputer bikê, tu çawa dixwazî şehada tu vê derê hene û tu wa şehadê hankê ji medarisê mehmî Swêd. Min di wî çaxê hankê de gelekî popular bû yanî gelekî meşhûr bû, şehada pasê bû, şixulê wênakî gelekî mutewefir bû. Min çû şehada pasê bir. Meha deha 2015 min şehade biribû û ez nozdehê heyvê min şixulek dîtibû li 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 Swêd, hema li rojavayê Swêd. Belê. Em ê hinekî behsa rojava karê we di banga Swêdî jî bikin. Min ez hatim wexta ku ez hatî vê derê min şixulê pasê kir. Sê sale min şixulê pasê kir. Di xîlalê we her sê salê hengê di bi zimanê xwe yê swêdî xwend. Min mistewayetê sanewî xilas kirin. Ez çûm min cama seciran min kiliya ya jê dibêjin hêlsa û rehabilitering ya irşad nefsî di vê derê min min seciran min salekê xwend. Piştî wê Firsetek ji min derket ez li li bengekê bişolim navê wê nekê Resursbank li wê derê li li bajarê Helsingborê li Swêd. Wexta ku min dît ev firseta hinkê ji min re derket min xwendina xwe hişt û min hat dest şixulê vê derê bengê kir. Fetrek gelek zû derbas nebû min bengê em şandine dewrata, bengê em şandine muehîlat dane me ji bo ne em karibin li Li her çar dewletê Îskandinafî bişuxulin, Finlanda û Nerwêc û Danîmark û Swêd û jê dibêjin dewlatê kredît in ew hankê. Me çû ew dewratê hankê birin, di belkî di salek û nîvê de bûn ew dewratê hankê hemû me birin û û baş bû, ziman jî baş bû ji ber ku li vê derê tu di nav Swêdiya de tu heşt saeta neh saeta tu di nav Swêdiya de dimînî ziman gelekî baş bû teqrîben perfekt bû zimanê Swêdî. Belê ciwan. Di demekê de tu hat hilbijartin wek rêveberê Benga Swêdî. Ji ber çi? Ez vanakê dîtin û ez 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 yekî guhdar im. Ez guhdariyê dikim berî ku ez qerara xwe bidim. Yanî ez xweşik dibîsim li vî kesê vê ku beramberî min diştexile û ez piştre qerara xwe didim. Êwa jî ji ber vî tiştan kir ku got qerartê got dê qerartê te rast in û em dixwazin tu Di vê fetra hengî ez jî dibêjin somerka ya somerkauç bû li di fetra havînî de em bişoxlin sê meha di ke muderib û ke him jî xwe li ser ev muwezefînê ev ê got fetra havînî de dişoxlin di qismê ê IT de li vê derê Helsingborê. Û sê meha şoxilî jîn û fetreke gelekî baş bû, fetreke gelekî xweş bû. Baş e. Ciwan em ê navberekê kurt bistînin û vegerin pirsê xwe. Careke din hûn bi xêr hatine guhdar û temaşevanên Bûyer FM di vê xeleka nû ji bernameya pêvajoya koçberekî. Mêvanê xeleka me ji Swêdê me re ye Balafirvan Ciwan Mihemed. Careke din tu bi xêr hatiye Ciwan. Gelek spas. Spas. We xwendina û fêrbûna ajotina firokê bijart. Gelo çima ajotina firokê? Min li dor xwe mêzand di nav miletê me yê Kurd de belkî teyarînê me gelekî kêm in û ev tiştê ankê ev seqafeta ankê di nav miletê me de belkî kêm e ji ber ku ez nizanim belkî kesek rê nizanî belkî kesek nizanî bê ka meriv çawa dikê bê şehadê ka meriv çawa tê vê xwendinê xilas dike min berê xwe da wênakê pedagojîk û nivîskayî de di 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 çaxê nîzamê xwe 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 Yanî em Kurd em gelekî me kêm bû heta ku em dixwazin em Kurdî wek qewmê Kurdî. Lê di ev tiştan ku dawiyê de ji me re hatine. Ji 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 keç û ciwanê Kurd re jî berpirsyariyan heye û ji naşê welatê ku berpirsyariyan hene û mirov bi sihabûn bi qolayîbûn dikare di vê deriya. Belê, gelo Kurdên din hene ku berê xwe dane ajotina firokê û tu wana nas dikî? Xwedê ez dozê me nas dikim xortê Kurd Batmanê ye, hevalê hevalê min jî Kurd ji Swêd e, ewna pasajêr ewna teyareyê mezin dixwînin jî mixabin vê qesra di bin pandemiya korona de şixul hemû sekinî niha bes wî jî karekî ew demek baş kar li wê şixulê anî şixulê ajotina teyara. Belê, ciwan te behsa berî aniha kir demekê hûn şofêrê otobasê bûn û aniha hûn şofêr û kaptênê firokê ne. Ferq çi ye? Ferq li vê derê niha çawa dibînê ez ferqa tu çawa behs bikir tu dixwazî ferqa ez ajotinê ji te re bêjim lê ferqa qîmetê ji te re bêjim. Ferqa ajotinê, qîmetê, gelo alîkariya te kir şofêrtiya basê ku tu bibe kaptinê firokê alîkariya te kir ev tişt? Taban tiştekî esasî bû ew nake di heyata min li vê derê Swêd de ku ne ji ajotina basê bane belkî ez ne digihame dereke ajotina basê bû gelek Gelek xelk û hevalê min li dor me digotin, digot tê herê cama xilas kiriye, tê herê pasê bajonê. Min digot na ez ê pasê bajonim jî û ez ê çi bê jî ez ê bişuxulim, mişkilê cem min tune ye, bes ez dixwazim hedefekî min heye, daxwazîke min heye, ez dixwazim bigim wê daxwaziya hankê. Mixabin îro miletê me gelek, yanî niha ez ez gelek zanim, gelek ez li vê derê nas dikim, naxwazin şuxulekî dî, karekî dî bikin, dibêjin ev karê hankê gor me Ne munasib e ji me re, hema dibêjin emrê me mezin bûye yan jî dibêjin ino ne munasib e yekî muhendis bê were got ew ê karekî bike yekî got dektor bê meselen werin pasê bajonê. Li vê derê çawa ye? Li vê derê firseta ku bi dest te ket wê firseta hankê bibe. Yanî îro niha ez wexta ku ez textor bûm, ez wexta ku min cama xilas kir rast e min li Sûrî min cam li welatê xwe cama xilas kir. Ez li welatê xwe şofêrê basê ne şixulî be me rast bû. Bes ez îro hatime vê derê ez koçber im min dev ji dê û bavê xwe û miletê xwe hemû berdaye ez vê derê me çi kar bi dest min ket ez ê bişixulim ji bona ez xwe esbab bikim di vî miletê hankê de rojekê ji roja heke miletê min bi hacetekî min bû ya nasnê min dora min bi hacetekî min bin ez ji wan nekê re nibêjim ez nikarim alîkariya we bikim. Belê. Û li ser li ser ferqa teyarê û pasê ajotina basê bi gelekî zehmettir e ji ajotina teyarê. Ajotina pasê, pasê mezin ta jûnê di vê derê Swêd tê şahadê dibê pasê 25 metrî, pasê 15 metrî bogî va pasê hankê hemû ka ta jûnê. Gelek trafîk heye, gelek xelk hene dibezin ji aliyê emanê ve û ji aliyê sakirhêtê ve ajotina pasê zehmettir bû ji ya teyarê. Ya teyarê mesela ya dibêjin iqla'ê û nizûlê ye û piştî wê nake li azmanê yanî ew meşaklê ku wilo mezin gelek çênabin li azmanê. Belê lê ajatuna firokê ne lazim e jê re xwendina ku em bêjin bi erebî hendesa teyaran? Niha merahil li ser ajotina teyarê hene. Li vê dirê cema Swêd di dewra di cama hene, cama Göteborg, cama Lund ewnakê her du meriv wanakê dixwîne û diçê dibê komerşîle dîrekt ewnakê diçê teyarê mezin ku tajonê. Ev merhela ya ku min ha min biriye merhela PPL e, Private Pilot Licence. Evnakê heta teyarê deh rika heta teyarê deh rikabî tu tajonê. Û vê mesela teyarê evê evê ziraî evê cût evê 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 heta deh rikabî tu tajonê. Merahilê dî merhelaya ku niha ev me me xwendî merhela xwendin jê re dikê gerek tu 13 mada tu bixwînê gerek tu herê fehsa doktor bikê gerek tu herê muwafeqeyê ji Transportstyrelsen ji Zerga Mirov bênê heta ku tu karîbê derbas bê vê xwendina hemkê. Bes tu derbas bî xwendinê yanî tu ê bişkî bixwînî tu ê bixwînî heta ku tu karîbê vê şehada qebûlê bikê. Piştî wê te xwest derbas bikê tu berdewam bikê herê şehadaya jê û wê derê mewad tiştek têne xwest tu ê Belê. Belê ciwan dema me hindik maye lê hinek pirsên min henin işte bikim. Hestê te wek kurdekî koçber ji Rojavayê Kurdistanê ku ev serkeftin bi dest xist. Hestê te çi bû? Ez dixwazim miletê me kurd hemû îro ku hatî vê derê hemû xwendinê bifikirin, hemû xwe pêş bixin li vî welatê hankê. Firsetê li va welata gelekî gelektir in ji welatê li cem e. Li vê derê ferq tune ye. Neqeba muwatin ferq tune ye neqeba ke kete ke koçber hatî vê derê firset gelek hene bixwînin derbas bin perlemana bila perlemanî me bikevne û û û û dîfaa qediya me bikin bila bila bi serê me newê ev tiştê ku heta niha bi serê me tê her roj û bikevin nav milet de xwe ispat bikin ji vî miletî em kî ne em çi ne û heta ji we werê tiştê baş bikin. Belê. Gelo çima ev serkeftin li Swêdê we bi dest xist we li Sûrî sedem çi bûn ku we ev serkeftin bi dest nexist? Gelo zehmetî bû, alozî bû, çawa bû? Wekî ku min ji te re gotî ji destpêkê de wexta ku tu hatî vê derê bi mucered inu tu tu hatî tu li bajarekî dî tu dijî û tu li dewleteke dî û zimaneke dî gelek tu ji heyata xwe ji sifir ve dest pê dikî. Yanî tu tê vê derê ez hatime Swêd emrê min 24 salî bû. Wexta ku ez hatime Swêd emrê min 24 salî bû ez bi tenê hatim yanî mesûlîtek mesûliyeke gelekî mezin di sikura min de bû û ew mesûliyeta mezin hişt inu ez bi gelek nuqata ez bifikirim û ji destpêkê ve dest pê bikim. Li Sûrî meselen emrê min 24 salî bû Min bi xwarinê nedifikirîm, ez bi şiştina cilê xwe nedifikirîm, ev tiştê besît in, bes ev tiştê ankê esasiyetê ê ku jiyanê li vê derê dihêşt, guhêşt, lê li tu hesabê van nake, bike tu hesabê gelek tiştê dî jî bike. Min hesabê cilê xwe nedikirê, min hesabê xwarina xwe nedikir, min hesabê min hesabê şiştina cila nedikir, min hesabê tiştekî pera nedikir. Bav û diya min û birayê min û kesê min hemû li wê derê hebûn, ev karê hankê ji min re dikirin. Bes wexta ku ez hatî Swêd, ev tiştê hankê min hemû bi dest xwe dikirin û piştî wê nankê jî Nuqteke dî jî hebû gelekî muhim bû ji ber ku ku kesek tune bû jî li vê derê wextê min gelek hebû ji min re ji bona ez xwe pêş bixim. Wexta ku heval û nas û ehl û merov hebane belkî min hûnê wextê xwe bi wana kê re derbas kiribane ê wextê min li vê derê bi tenê bû min dixefitan min difikirî min digot ka ez ê çawa bigihim ez ê çawa bigihim vê merhaleyan ke ez ê çawa bikim û min dixwend. Tê bîra min sala 2015 heyva yekê û diduwa û heyva sisiya min min 15 saet di rojê de dixwendin. 15 saet min di rojê de dixwend. Pir baş e. 15 saet dinyayê te nabînî yanî wilo bû. Me me wextekî zehmet bû, xwendineke zehmet bû me derbas kir. Belê. Çi pro çi proje di bala we de heye ku hûn dixwazin pêk bînin? Bêjin çi meşarî di bala we de heye? Meşarî'ê niha di pêşiya min de ez ez dixwazim vê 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 mecalê hemkî jî ez bigihim misteweke baş baş bilind bûn di vê mecalê ajotina teyarê de û bi xêr û silamet sibê Kurdistaneke me çêbû sibê ew Kurdistana me çêbû em karibin werin karekî wilo li welatê xwe bikin heta ku ji min hat merov li vê derê karibê îkonomiya xwe li vê derê baş bike ji bo ku Xwedê welatê me çêkir Xwedê tiştek çêbû înşaellah. Em karibin vegerin bi wa welatê hankê bifikirin yanî em em herin werin ev welat çiqas xweş e ev welat çiqas li vê derê heye bes ez dilê me çewt e ez dibê Kurdistana min jî heye gerek em bi Kurdistana xwe jî bikin gerek em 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 wextekî bidine wir jî em wir jî pêş bixin de ev nuqatê hankê ne înşeallah em vana kê em bigihine va û û. Belê ciwan. Di bala we de heye ku hûn serdanî Rojava bikin? Xwedê meha siya sala çûyî min dixwest ez werim. Ew îsal bû efwan min piştî cinsiya xwe bir min dixwest ez werim me teyare jî qut kir. Roja beriyê ku ez derkevim teyarê ku hidûd hatiye girtin hidûdê Sêmalkê hatiye girtin hema nozdehê heyva siye bû nehê heyva siye bû îsal me me teyara xwe vegerand û em nehat. Eger we serdana Rojava kir wê armanc proje wê çi bin? Ez ê li Qidûrbek herim werim gelekî li dora wan şarê Qidûrbek ez ê herim, ez ê bimeşim, ez ê herime sûkê ji xwe re bigerim. Me bêriya axa welat kiriye, me bêriya dê û bavê xwe kiriye. Me bêriya hemû dera kiriye. Armancê min wê ew bin ku ez bigihime wê derê ez ez vî cihê birîndar di dil de ez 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 karîbim piçekî ez derman bikim. Belê. Şîret şîreta we ji bo ciwanên Kurd û bi taybet yên berê xwe dane koçberiyê çi ye? Şîreta min ew e ku bixwînin, xwendin, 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 Ciwan Haco li vê derê dibê xwendin, xwendin, xwendin. Şixulê me şixulê gelek şixul hene, gelek kar hene. Baş in, nabêjin ne baş in bes bi xwendinê merov pêş dikeve, bi xwendinê merov dikeve cihê ciha de û menasiba de û berlemana de, bi xwendinê merov dikarê xwe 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 şanî vî miletî bike. Gelek kar hene, gelek şixul hene yanî. Her kes dikarê va şixulê hankê bike, her kes dikarê va kesê hankê bike ku tu xwendin jê re nayê nayê xwestin. Bes ku heger we xwendin û ketine mistewa de û cem macistêr we wnakê xilas kir, hûn ê karibin piştre bikevine menasiba de siwa di hesabê hesabê Ewropî de bin, di berlemanê Ewropî de bin ji bo em jî karibin rojekê dextekê li va hikûmatê hankê bikin ji bo ew Tirk bê bavê Tirkan e me êdî nêzîkî me bibin. Belê gotinik te hebin pê xeleka xwe bi dawî bikin. Gelek spas û ez bi hêvî me Kurdistana min azad bibe û û Xwedê vî miletê hankiyê pêş bixe. Gelek spas ji bo te Ciwan Mihemed Goyrot bû mêvanê me û te wextê xwe da me. Serkeftinê ji bo te û ji bo karê te dixwazim û jiyanek xweş ji bo te. Gelek spas. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe em bi hêviyên we demek xweş mar derbas kirin. Spasiya her kesê ku li me guhdar kir û li me temaşe kir. Spasiya mêvanê xwe dikim Balafirvan Ciwan Mihemed ku ji Swêdê me re bû. Heta carek din, çarşemek din bimînin kêf û xweşî.